هەفدەمی ئێریشên ترکیایە داگیرکەر داعشی هەوڵ ددن biravin. پشتی 2 ساڵان ji êrîşa terorîstên Daişê li dij zindana Xwêranê ya Hesekê. Sibeha roja sêşemê ew zindan rastî êrîşeke bi moşekan hat. Hêzên Sûriyaya Demokratîk ragihand ku beşê Eşbal el-Xilafê bûye armanc. Lewra terorîstan xwestin birevin, lê hewldanên wan hatin pûçkirin. Birêveberê ragihandina Hesedê Ferhat Şamî jî got ku li kampa Holê ya li başûrê Hesekê jî jinên Daişî tevliheviyek çêkir, lê bi destwerdana hêzên ewlehiyê re rê li ber wan hat girtin. Her wekî eşkere kir ku vê gavê şaneyên terorîstên Daişê tevgera xwe zêde dikin. Çê li dû vê planê ye. Berî demekê berdevkê Daişê Ebu Huzeyfa el-Ensarî ferman da çekdar û alîgirên xwe ku li hundirê Sûriya û Iraqê dest bi êrîşan bikin. Her wekî gef li Amerîka û Ewropayê xwar ku dê bibin armanca çalakiyên wan. Di heman çarçoveyê de Pentagonê gotibû ku Daeş xwe bi çek dike û dê hewl bide bajarên stratejîk kontrol bike. Şopîner dibêjin ku dê terorîstên Daişê di sala 2024 de hewl bide girtiyên xwe birevîne û nedûre êrişî zindan û kampên li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bikin. Nexwasim ku berî niha pisporên terorê eşkere kiribû ku derdora 2000 çekdarên Daişê hene û bêtirî xwe li Çolistana Sûriya û herêmên li jêr dagirkeriya Tirkiyeyê ne. Lewra rayedarên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hişyariyê didin ku berdewamkirina êrişên Tirkiyeyê wekî diyariyekê bo Daişê ye. Qene bi ser xwe vewere. Li baraveyekê jî bêdengî û xemsariya hêzên hevpeymana navdewletî tê rexnekirin.